دای یەکەم کلیکا پێشی گاوا من خۆ لە چەرمێ ماڵزارۆکا تەدا دڤەشار ji gava ku canê min li asûyê dilê te difiran gava te navika min bi benê xwîna xwe vegirê dida ji wê hingê ve ez li ber mehder dilovanî jîndarî û qenciyên te me neh mehan min barê te giran kir neh rojan من قولنجên te gur dikirin û neh demjimêran min hawara dilovaniya te bi perê asîmanan dixist. Piştî evê rencdariyê weke bekekî newistiyayî nazik û efendî ji nav tariyê bi balroniya jiyanê ve derketim. Bi şevan belê bi meh û salan te hişyarî li hêminî û aramiya min dikir. Dayê tenê giriyê min bi giriyê te re tê tenê li ber hilma te diketim û ji çavên te şitlên dildariyê dibêjîn. Her ez diçim û tên peyva Xwedê bi te re be li ber guhê min e rabûn û ketina min destê te li bin serê min e. Delalê ez jengoriyê dilê te me bi xêra şîrê te ê paqij û zelal bi ser hevîşma jiyanê vebûm bi xêra pêlvedana dengê te ji tangasî û talokan rizgar dibim. Diya minî rind û delal bota sed silavên zelal germ û hêja ji dil diyarî dilê şiyarî lê dayê. Evîna te pir mezin e kêf û şahî û gazin e dûrbûna te pir dijwar e germa sînga te buhar e lê dayê. Pir ramanan negerîne gula jînê dayê şîn e doza me fireh û kûr e dîtin nêzik e ne dûr e lê dayê. Dayê dara jînê ji nêv dilê te geş e bi bêhna te her hêlîn rûgeş e. Dema tulna malê bî mal bi hêman û bingeh e destê te ê pîrûz li çi xwarinê û avê karî be berket e. Tu buha û bilindî li civakê stêrî dibistanî mûma dilêriya te navemire tu ew firişta li ser milê me yî. Destên te ji bo me bi nifrîn û berzûrî yezdananin li ser serê me tu ew sîwana heyvê herdem ciwanî vegirtî û avayî. Dayê kela dilê min li ber hesrên te dibe teqînok li ber çemê xemgîniya te dibe gulûk. Dema tu destên evîniyê li ser serê min dişopînî xwîn dibe zer laş dilerize tevzînok bi beşna min ve dihêlperikin beramber jî dilê min bi aramiyê bêtir hest dibe. Nizanim çima ji şîrê dilovaniya te ve nabim. Nizanim çima ji şîrê dilovaniya te ve nabim di dergûş û dawa te de mezin nabim. Li ber rometê evîna te pir biçûkim li ber wan şevên got ji bo min şiyar dimayî şermîn û pepûkim. Bêçare me diltengim bar guneh û pillên sûcên xwe li ber te datînim. Bi hêvî me te ji xwe razî bibînim.